Di çarçoveya girjiyê di navbera hêzên Rûsî û yên Amerîkî de li Rojavayê Kurdistanê careke din hêzên Amerîkî rê li pêş dewriyeka Rûsî girt. Jêderên xwecihî ji radyoya Rêbasra ragihandin ku hêzên Amerîkî rê li pêş dewriyeka Rûsî girt û nehişt derbasî bajarê Dêrkî li Rojavayê Kurdistanê bibe. Her wiha berî du rojan alî girêmê rejîma Sûriye rêgirî li pêşa gereke hêzên Amerîkî li derdara li gundewarê Zirganê girt. Jêderên xwecihî ragihandin ku li bajarokê Zirganê di dema ku hêzên Amerîkî gerek encam didan çekdarên bi navê berevaniya niştimaniya ya ser bi rejîma Sûrî ve rê li pêşiya wan girtin û dikeviran ew armanc kirin. Li gorî heman jêderan diyar kirî ku piştî bûyerê hêzên Amerîkî rêbendek di nava deverên dibin kontrola hêzên Rûsî û rejîma Sûrî de li ser rêya di navbera Zirganî û Tiltemirê de ava kir û bi taybetî nêzîkî bingeha Rûsî li wê deverê. Her wiha berî demekî li gundewarê Dêrkê jî piştî rêgiriyê li dewriyeka Rûsî leşkerî ji alî welatiyan ve dewriya Rûsî vegeriya Qamişlo jêderên xwecihî da nezanî ku dewriyeka Rûsî ku ji dwazdeh zirîpoş û alavên leşkerî serbarê du balafran pêk dihat bi armanca avakirina barageheke leşkerî ji Qamişlo berê xwedaya gundeka Samê li bakurê gundewarê Dêrka Rojavayê Kurdistanê. Li gorî heman jêderan xelkê deverê rêgiriyê li heman dewriyê kirin û nehiştin derbasî deverê bibe û neçarkirin vegere Qamişlo. Berîniha hêzên Amerîkî gelek caran rê li pêş dewriyên Rûsî digirt lê di sê meha borî bo cara yekem hêzên Rûsî rê li pêş dewriyeka Amerîkî girt û nehişt rêya xwe ya berif Qamişlo ve berdewam dike.